کلمک آخ دلوپک آف هات پرتوکێک نوە چیرۆکم بەناوی کلمێک ئاخ دلۆپێک ئاف ژوێشانên ئاramê derket pirtûkek kolektif e têde çîrokên gelek kesî hatine weşandin. Guhdarên ezîz hûn dikarin diyarnamê bişopînin û bibin abone nivîsên ku em li ser kanala YouTube'a diyarnamê parve dikin wekî podcast hûn dikarin beecî ji bo ku rêjeya kanalê derkev pêş û her wiha rêjeya ziman jî pêre derkev pêş. Nivîsa me vê hefteyê ku em bixwînin podcasta me ji nivîskar he Kovan Baqî dibe dîktatoriya nivîskaran û bendestiya edebiyatê. Aytenxan xwendevanî, werger û helbesvanî. Hogir Berber min ji behra wanê nexeydîne. Mesûd Qeya berfanbar di xwendinê de çend tişt ne muhîmin. Cemîl Oğuz li piyana Kosova farqî ne Amedê. Pênc hev nivîskarên me pênc hev nivîsên balkêş û cihêreng û xweş nivîsîne. Hêvîdarim hûn di şopê de bimînin û nivîskarê me bişopînin li ser malpera diyarnamê hûn dikarin quncik nivîsî wan bixwînin û li ser kanala YouTubeê jî hûn dikarin guhdar bikin. Dem baş hevalên hêja û ezîz guhdarên delal bimînin di nava xêr û xweşî de bila roja we her tim ronahî be.